te ew icazet ji kê stend. Dibêjin carek ji caran roviyekî tû birçî hebû. Demeke dirêj li beyarê gerî pê ve tiştekî xwarinê bi dest neket. Ew jî daket deştê. Bala Xwedayê ku li mêrgekê hespek diçêre, hişê wî li viyan nêzîkê hespê bû, cav li hêta wê kir, av ji devê rovî çû. Bêhna wî teng bû û di dilê xwe de got: Pêwîst e ez ji vê hespê bidim hencetan mehkûm bikim, ku ez wê bixwim. Li dora hespê zivirî hesp gelek mezin û bihêz bû. Çavê rovî hesp nebirî. Repeteb kete dilê wî, dîsa jî jê pirs kir: Ma tu destûra nas nakî? Tu ketî nava mêrga bavê min, qey te negot xwediyê vê mêrgê hene? Hespê got: Ew mêrg a min e, ji bavê min ji min re maye. Tapo û hacetên wê dema ku Xwedê ez dame, dayîka min li bin lingê min nivîsandibûn. Heke tu bawer nakî, were li bin lingê min bixwîne. Rovî fehm kir ku wê çi were serê wî, got: Styak hêl, wela xwendiniya min tune ye. Bêhnekê bisebre da ku ez biçim kesekê xwende bibînim. Ka rast e yan nerast e. Piştî ku rovî peyivî da rê lêxist, rast çû berderiyê şikefta Gur. Dinê germ bû. Gur li dawiya şikeftê ji nêza bêhal ketibû, rovî got: Wey mala min, tu xwediyê çol û beyaran, mîrê nêçîrê, serokê şî û ajalan, xwedanê jiyana kûbî, di binê şikeftê de tî û birçî, ji me ajalên kûbên re ne şerm û fihête. Piştî ew qas şelaqî, gelek kêfa Gur hat, rabû ser piyan û got: Keremke roviyê xwarzê, ka tejmera çi xelat anî? Rovî got: Xelata herî mezin li mêrgê diçêre mîrê min. Rovî serhatiya xwe ji serî de ji Gur re got, kêfa Gur gelek hat, got: De ka em biçin, ez gelek xwenda me. Rast û qelpiya tapoyê ez dikarim ji hev cuda bikim. Rabûn dane peyhev, hatin mêrgê, Gur got hespê: Ka tapoya te ku ez lê binêrim. Hespê peyna xwe rakir, got: Keremke were, li vir û li binê lingê min hatiye nivîsandin. Gur bi les çû, li ber pehîna mehîna kihêl rawestiye. Hespê hemû hêza xwe di lingê xwe de kom kir, bi sola xwe ya hesînê eniya Gur veda. Gur qeydimek cot bi şûnde çû û li ser piştê ket erdê. Rovî çû ser Gur, xwarî ser wî bû û digihî wî de got: Te ew dîploma ji kê stend?